Zerre çivî çirîf bûy zerre hecî ez li gela mû Em bi xwe bi rastî jî ez bi xwe gelekî bername destê re ewela min çandî min dest pê kir min 500 darî zeytûna çand û 3000 mêw min çandin û 600 darî hinara min çand 150 darî bayî vabû vêce kêm û zêde lêk derê nizam çend dor dor sê 4000 dar tê de heye. Û xwedê tu dihî min zehmeta vî hemû hemû zehmetê qeweta dirav min vî vî van tişta hemî çêdikin. Hemû qeweta xwe aniya me em çêdikin. Kimawiya, avdana, dermanên, gazê ji matora re divê, kehreba me vê dê tu tu zanî hûn zanin pîs e ne gelek a qenc e. Xwedê ev şixulkara ez rêya şixulkara vî re zêd ne bi destê xwe rastî rêya şixulkara vî hemî çêdikim. Wala milkê Xwedê milkê me ye malkê Xwedê malkê me ye bes we rast li ser in ji ber me hinek dibêjin cenan em dibêjin hinek dibêjin we rast. Tiştê ji me vê Xwedê em em jî tehbê pê vê dibêjin ji ber we vê dinya germ û gaz nîne û zehmet zehmetika zor jî pê ve dibêjin bes mecbûr in lê bi xweyî derkevîn. Mecbûr in lê bi xweyî derkevîn. De bê pirsê ka ew pirsê tu çendî kema wê tona vê kema milyonek û 300 hezarî min dikirîn. Wecba vê ca ew de ez nizanim bê. Her 15 roja her 20 roja lazim kema wî bikî. Nêfteneke tena wê bi milyonekê û 300 hezarî dikirîne ev ya niha lê dî. Em bira ke bidibêjinê. Û gaz bermîlê gazê ev çendî dikirin bermîlê gazê? 110 120 min dikirin. Hem qeweta gaz kehreb jî Heşka jî lê lê şixulmeta niha herîkarî ke dewlet tiştî ji me neke cuhdê xwe vî tiştî serf dikim û çê dikim. Dê ber de teneka we ez zeytûna lêv erdê de ser û de 10,000 dînar. Teneka zeytûna kamil 10,000. Û xwedê mêw jî 1000 kêla tirhê wê bargam dor 500 600 dînarî tê firotin ne bitire. Temelgî kêm qîmetê şixulê destê amilê lê lê nîney miriye bi rastî jî. Nîney miriye. Teqrîbe ehmal lêk derdike bawer bike teqrîben pê dixetirî. Ez dêkim bawer bikim ez vê mesûfê hemî dikim hî heta roja ebrû heşke min çêkir heta niha wela bi kêrtê werazê min hinikî gihavê tê min ji ba xwe ser kiriye min dînarî kûrka xwe nekiriye. Na bawer bike ji Xwedê. 2006 min dest pê kir. 2006 min dest pê kir heta niha. Bêje ew ew xaniyê hat ez şeş xanî bi vê derê bûn her şeş xanî wextê Daeş hatî ferman hatî her şeş fecirandin. Sê bîr dera habûn seqetandin. Ew ê mihawila kehrebê. Ê ev êk ev xera nekirin ew aha xera kirina. Niha mewcûd e hîç tu dikarî çî keremkî bibênî. Xwedê min gelek zehmet e bes dehma fêkiya me û tiştê me cihê me de mirî ye. Nayê firotin, xelk nakirê, xelk bi tir eva xaric tê bi tir dehm şixulê me kêm dike. Şixulê we raza kêm dike. Xelk malê wan e destê wan lê sar bûye nikaribe tiştê xwe çêkin. Fêkî meselê behcane ji Tirkiyeyê ya ji Îranê ji dergê vê derê amilin mirê. Heqdestê amil vê derê fêkiya wan ser de nayê firotin. Vê tehbê, vê zehmetê zarokê wan ber rojê, xwe hemû ber rojê. Wextê ji xaric tê heqê teqê winda û teqê teqê mire. Daimen xesirî felah. Nav kirdi ez xwe ne weke felahî xesirî bim. Kirtiş me biserifî bi ew feqîrê tê, ê belengaz, ê rizîl. Rojê ber wê dirê hemî zarokê ber rojê. Ew tehba xwe hemî xesirê carna deyndarê çê, carna ya ya du sê melî heye ya nîne. Ê xesirê felah ev rastî. Ne xwe yê merg bikirtê xwe yê merg bikirtê ji min re biserifê ji te re biserifê jê dire beşê felah re naserifê naserifê. Wextê felah bê zarokê xwe tîne piyeka xwe tîne vê çolê nivê vî roti bêhnî av bide û fel'an dike û dike wextê çêm kêla vî ê vî tirê ê ev 1000 dînarî anî gelek qenc e. Mesela teneka zeytûneke 12 13 hezar dînar anî bi wan gelek qenc e û wê çinin vê zehmetê bi rastî fêd û xesara wan تقریبا lêk dernakevî. Geleka baş e millet na ew ê bene elwayê em dibêjin elwayê ben elwayê firoşin bes qîmetî mirî. Qîmetkî wî tehba wan dernakevî, tehba felah dernakevî. Ê derî dera mezin hera mezin dibê vê felah e. Ji xwe yê mal jî bitir û jê dikirê ew ê dikirê di ber dikana xwe fêda wî û ê felahî wek êk e. Ê mesela nîvê qîmet kirê bi 500 dînarî jê kirê bi 1000 dînarî firoşê. Ê ev bi sala bi meha li ber germê mayê nîvê qîmet ew mala xwe rûniştî ew ê qasî wî fêdê têke. Li vira ha ma çi wê bira fêkî ji Tirkiya tê ya mesela ya ji Îranê tê ya ji Urdunê tê ya ji Sûriye tê. Ê ev miletê vir dembirî. Di bangewaziyê me ji milet re me divî bikê cihê xwe bên, bikê wetenê xwe bên, bikê milk û malê xwe bên. Wele bangîna me ji cîhadê siyasî re heye bikêrî vî miletî bên. Ê hemû dê ê ê sahb el qirar wek ereba gotî. Ê qirarê ser neînê ser ne el qirar. Bangîna me ji wan re heye ew bikêrî vî miletî bên. Ew nehêlin di destê xaric bikevin lê me de. Mesela ev jî ev jî siyayî wextê fêkî ji xaric bê a cihê min bimirê ji xwe berdî mirî me. Wextê ji Îranê bê, wextê ji Urdunê bê, wextê ji Tirkiye bê, milah mitehda miletê me ye. Miletê me betal dimîne, zarok diçin naşo, heke niha zarok ji xwe re şixulî mesela van şara hede, heke şixul jê re dê sina el-qirar.